Her maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortinû tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Silavên zanyarî li we temaşevanên Peyv TV Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya zanyar da bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev lêkolîner, şanoger û nivîskar Welîd Ebdulqadir e. Li bajarê Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê di sala 1956an de ji dayik bûye. Yek ji wa dengên berz di çanda Kurdî ya nûjen û ji destpêkin kesên yên şanoya Kurdî pêşkêş kirin di çarçoveyên zehmet de. Yek ji navdirtirîn şanoyên wî bi navê Pêşmerge bi nehêne hatibû pêşkêşkirin di sala 1974an di cihekî di taxa Xerbî de ew wê çaxê di destpêka xortaniya xwe de bû. Li em bên di zangoya Şamê beşê erdnîgariyê sala 1979an ew beş bi dawî kiribû û piştra bû ketibû di rewşeke îşkenceyê bû girtiyekî siyasî di navbera salên her du salên 1992an û 1994an di biryarekê ji aliyê Dadgeha Ewlehiya Dewletê ji sala 1995an li Dubeyê dimîne tevî ku ewqas penaber e jî lê qet û qut ji nivîsandinê ranewestiya lê her û her zardarî dikir ku berdewam binivîse tevî ku navê wî yek ji wan navên yên ji aliyê dewleta Baas dewleta Sûriye hatibû xwestin ji salê 2004an. Gelek şanoyan nivîsand. Mîna Kawayê Hesinkar, Şêrbûn, Pêşmerge û li gel wan karên girêdayî bi şanoyê, karên xwe yê girêdayî bi wêjeyê jî her û her dikir. Komek çîrok bi navê Hay Hay Memû hatibû nivîsandin û her wiha 5 romanên wî hatibûn çapkirin. Li gel gelek xwendinên ramanî, efsanî di pirtûka xwe de biçimên mîtologî. ango efsanî dîtinekê di hişmendiya kelepûra kurdî. Vê demê niha dixebite li ser sêyemek wêjeyî bi sernavê Şêxoyê Şivan, roja jiyangeriya an rojangeriya Hisên û Etar û Hêlîn û deverên Mîranê. Her wiha ew rexnegirekî dijwar e li ji hişmendiya şofînîzm re. Gelek gotarên wî hene ber ve çapkirinê ne. Wek bersivek bû ew gotar li hin kesayetên erebî naskirî ji bo piştevaniya nasnameya kurdî. Her wiha dîtinek wî cuda heye di xwendinan de, di xwendinên lêkolînerî de. Mînak jê nêzikbûnên kokî ji paşmayê şaxî û her wiha kelepûra devkî a kurdî. Tu bi xêr hatî mamosta Welîd Ebdulqadir. Serçavê min. Destê te sax be. Disa bî. Em ê ji pirsa xwe yê yekê dest pê bikin. Destpêkin te gelo çawa bûn di warê nivîsandinê û şanoyê de di çarçoveya rewşeke siyasî, ewlehî, xeniqandî? Tu zanî mamosta, berî her tiştî êvara we teva xweş û ez gelekî kêfxweş im ku min û birêz Ebdulbaqî jî weke dibêje gelek caran meselen rû bi rû me hevdu nedîtibî lê belkî tiştên jê tên bîra wî hîn em li Qamişlo bîn jî ew bi xwe her guleke û di nav gula de bî jî lê tiştên yê me di warê folklorê de jî hebîn di wî demî de ew di koma xelat nêzîkê wa bîn an gelek tişt bi wa re jî dikir û min jî wirde wirde bi rastî têkiliyê min jî bi wan re hebî. Ema pirsa eno çawa meselen ez berê min ket va tişta. Bi rastî hurmeta min ji her bostek ji xaka Kurdistanê re heye. Lê ku tu li herêma Botan bî û tu li hemberê Çiyayê Cûdî bî an yê ku em jê re dibêjin Çiyayê Bêxêr û Çiyayê Bixêr, çi Çiyayê Rojhilatê bê ji aliyê Kurdistana Iraqê û çi Çiyayê Cûdî bê an ê Bêxêr bê û li pê re jî meselen ji ava mezin bê an ku destpêka ku tu çiqa ne geş bî jî lê ku dema dîrok û taybemendî û serpêhatiyê mabeynê her du çema de tê nekarî ku tu bi mêjûyê ve nemînî girêdayî û tu tiştê ku li ser wê xakê jî hatîn gerandin çi bi dev bê û çi meselen bi çîrok bê çi bi stran bê. Fe pirsa te Xwedê tenho digot Soretê pîrka min dihat ber çavê min wextê ku dihat ji endî werê cema mala me li Dêrikê hem li hêfê me wextê didirûytin li hêf didirûytin û derziya li hêfê meselen li tiliyê wê diketin weke tiliya xwe dimijan û pê re jî Meselen yan wê çêroka Hêşîm Rarî yan ya Qazê an ya Sînem an va tişta wê ew tişt jî bi rengê wê re heta wextê ku em ez meselen mezin bîn û bîrawer bîn ev rengên çîroka ê ku tora Îgrîqiya de di Yûnaniya de her yekê heta sedemê wê yê sereke hemî yek bîn jî Wextê ku min di wan pirtûkê erebî de jî min dixwend, ez digiham xalina bawer bike di zindana Edre de şahidê min jî hene, bê hemdê xwe min jî weke pîrka xwe min carna meselen zimanê xwe min li tilî an li cihekê destê xwe dida. Herêm dewrayê gelek hevî û dewlemendiya koltrola me û. Heta wekî îro mixabin hîn jî meselen kontrola kurdî an çanda wê tê dikevêt şaxa ya ezber de yanî a şefahî hîn ew bi rastî girîngî nehatiye dan ku ev tiştê hinê bêne çapkirin û mixabin jî gelek jê bi rojane handa dibin. Fekurtayî bi rastî ev e yanî sedema sereke a ku mijûliya min bi vê babetê ve çêbî. Belê. Çi te hîşt tu şanoya pêş bi bi sernavê Pêşmerge binivîsî û pêşkêş bikî di sala 1974 an bi rengekî veşartî nehêne. Niha gelo dema tu vegerî wê demê çi tişt di bîrê te de heta niha maye? Tu zanî birayê min, dereca ewil pêkanîna beyana yazdehê Adarê sala 1970-ê Kerkûk tê bîra min û gotina berêzê nemir Mela Mistefayê Berzanî wextê mesela mufawadatê 1974-ê ya talî ji ber mesela damezrandina weke dibêje gava di dua a hukum zatî wextê ku Kerkûk bî cureyek an bî ket bazarê de bi rastî gelek cara heta weke îro jî ew gotina Mela Mistefa wextê jê pirsîn ka meselê ji bo Kerkûkê gola Emer qebîl nake. Nizam nav nayê bîra min got heger ez tenazulê ji Kerkûkê bikim jî wê Emer qebîl neke. Navek got li me gelek pê ve man got ma Emer kê rabî got şer carekî dixweye meselen wê cihê xwe di wextê şoreşê de wê ji cihekî bixeyre biguhorin herin cihekî dîtir liqay kerîk yê pez hatin şivanikiyê wê Emer jê re digotin. Piştî ku ew nas kir Mela Mistefa ye gelek qîmetê we ew kirin nav karwanê pez de veşartin. Elmuhim welê dan û standin çêbî mabeynî wa de gotin ma çima meselen hûn silmê nakin an hûn dîsa vegerane şer. Gola û dibêje ji dev Kerkûkê berdar yê şivan berê xwe da Mela Mistefa gotê de eger tu ji dev Kerkûkê berdî ez dev jê bernadim. Îca gelek cara ev gotina hinê bi rastî Mela Mistefa di gotinê xwe de tanîn digot heger ez tena yanî dev jê berdim jê Mela Emer an wê Emer dev jê bernedê fe ê me jî bi rastî yanî pîrkê me û dêwbavê me û xelkê me û civatê me bêhtir kirin ku em du tişt li ber çavê me bînê hemberî hember ku çiyayê Cûdî di dîrokê de û di warê wek em bêjin olî de jî û girêdana me botan ve jî gelek meselen rometa wê tişta wê sehwa wê hebî lê hem li hemberî wê jî tim Qibleta me di ma rastî çiyayê bêxêr û çiyayê bixêr. Me qesden em zarokê Dêrikê digotan çiyayê bêxêr, meselen çiyayê Kurdistana Iraqê ye me digot me navê wê diguhart me digot çiyayê bixêr û me yê Cûdî dikir çiyayê bêxêr. Ja bi rastî gelek weke dibêjî bîranîn û ew bîranîn hinkî dilşewat e jî û kelkela wê jî heye. Bes her ew dimîne sedema serekî ku çi pîra bihata mala me mêvan, me bera xwe cê ve nedikir ne ku çîrokek an dido ji me re ji wan çîrokên kevin bêje yê ku ji min re bî weke zadekî piştî ku ji em li çanda dûr ji çanda Yûnanî û Îgrîqî wa jî em geran bi rastî weke newek ji teqasê çêbî Me zanî ku têkiliya jiyana gelê gelan li wê buqa ku em jê re dibêjin Kurdistan heye. Belê. Belê. Bandora girtina siyasî li ser jîhatîbûna te, li ser tê bîraweriya te yê rewşenbîrî û wêjeyî gelo heta çi radeyê ye? Bandora wê ezmûna girtina te û zîndankirina te Çi dabû te ew zîndan di warê pêşvexistina bîr û pûçûnê te yî netewî, rewşenbîrî her wiha wêjeyî? Zanî metelokek Kurdî heye di barê netewî de bi rastî dibêje kurmê şîrî heta pîrî. Îca em jî û mamosta Abdulbaqî jî û meselen bêhtir teyî elaqat îctîmaî û têkilî û ew hene. Em di bîekî de rabîn bi rastî yanî kurdewarî bi şîrê me re bî, bi xwarina me re bî. Meselen pêşmerge belkî gelek pêşmerge me didîtin hêt wextê dihatin meselen çi derman bîn, çi xakî bîn, çi meselen cilê xakiyê pêşmerga bîn, çi meselen yanî me heta tê berîdê de heta ku mala me li Dêrikê bî mala me merkezek ji merakizê an mehetek bî çi ji warê lojistî re an çi meselen ji warê mêvanî re ev yek. Ya di duwê bi rastî heps derfetek bî heta niho jî ez xwe insanek gelkî hiş mutalaeyê û xwendinê dikim. Lê ew xwendina me jî meselen wek bi wê rengê kûr ango wê rengê ku em bê ez bingehekî ne di bala min de bî ku bingehe bibe ji min re bingehek ku ez bikarim meselen ji Elî Elqeyim an ji Teyîb Tîzînî an meselen ez bêjim Hisên Mirowê, Kerîm Mirowê meselen ew kesên kesên ku berê xwe dayîn rengê mîtolojiye, mîtolojiye çi ye, çîrokê şebî çi ye, teqata çi ne mekteba tiştek meyzek hebî hepsa Edre de mekteba wê gelekî fireh bî. Yani zêdeyî 2000, 2500 kitêb hebîn. Wextê ku menawînin dîtin bi rastî ez behet mam. Îja min jî fitira min berê xwe bi xurtî da tişta ku bi rastî bikarim ji mîtolojiye an peyda bibe derfetek da min nahiya teqasê. Teqas meselen gelek çîrok min xwendin ji meselen Asatîr el Yunaniyê pîrka me Atoa Endî werî Ew çîrok ji me re bi zimanê kurdî digotin nefsê wa çêroka meselen çêroka Qazê, çêroka Hişîm Rarî, Sînem ji te re bêjim yanî gelek çîrok hene belkî nû hinek jê navê wan nayên bîra min bes di wê kitêba min Nêrînên Mêjûyî de Melamih Mîtolojiyê Wechet Nezer fi Zihniyê Turasiyê Listoriyê li Kurdiyê Zindana Edra bêhtir kir ku min şexbetatan hingê ji Cerîda Merkezî ya Hevgirtina Ger re hingê me rêdkirin meselen ew kurasik çandî jî hebî bi navê Ramanê Pêşketî, Ramanê Teqedumî ew jî tiştin yanî min li ser terkîz dikirin netîca Yanî wek dibêje bêhtir girêdayî bîn bi wan çîrokê ku hingê di car dî pîrka me digo li hefsa Edre de wextê ku ez vegeram wan meraci'a meselen wextê ku min Seyid Elî Elqemnî xwend wextê ku besen ew yê dîtirê ku bêhtir rahiştîn mesela turas û asalet û ev ew hinê meselen çi ne yanî çawa ez ê werim çîroka Hêşîm Rarî meselen çîroka Sînem Yani sînem siryaliyetek gelek tiştê wan di mêjûa me de heye belkî gelek ji me nizanin yani ku ez bêjim belkî sê roja em jî ew nebin bes ez dikarim enawîn avêjim meselen Mem û Zîn heta wekî niho jî belkî gelek dibêjin meselen Mem û Zîn diçe di şexs bîn Mem bî û Zîn bî weke meselen heger em bêjin Ehmedê Xanê tabekî însanî daye de an ji vê taliyê meselen heger Ramadan li bo tişxwe nisxawî li cem me X e bi rastî ez li ser jî nasekinim lê wextê ku em ez vegeram meselen mêjûa Someriya Ez nemam behet wextê ku min navê Memo dît yek ji alî ha meselen tirba Memo û Zînê buqaa ku lê meselen jê re dibêjin no piştî zemanê Îslamê dibêjin di hewşa mizgefta Mîr Avdelî de ye. Mîr Avdelî felen mizgeftik welê kiçik e navê dibêjin ji ew Mîr Avdale yani yek mîrekê botabîn û Memo Zîn jî Elesas di herema wê mizgeftê de ev kirine. Lê wextê ku ez vegeram mesela asatîrê Someriya. Wextê ku min meselen muqarenek nav alî hewa de. Wextê ku dibêjin meselen Memo ji Apso Tamat hebîn. Piştî Apso Tamat meselen Cîlil Alî Hel Ebna hatin. Memo yek ji wan Alî Hel Ebna bî. Û meselen Zîn jî li îlaha Nentî tercema gotina Nentî bi îngilîzî tê life û bi erebî tê heyat û bi ebrî tê hewa û bi kurdî jî tê jîn. Û wextê ku ev tev meselen girêdayî bin heger Apso bê, heger Memo bê, heger ev hemî girêdayî ne bi Apso ve yê ku îlahê baranê bî. Yani dibêjin taban la heya fi dîn ino baran meselen ji weke dibêje ji mîza îlahê mezin Apso bî. Fe ev tişte hene hemî weke bingehek peyda kir û ev bingeha hene bi rastî weke tu bêjî esasê irfa xwe danî xaseten di civatek ango em bêjin bîek girêdayî bî bi çandiniyê ve û bi şivantiyê ve jî piştî meselen wextê ku heyat piçekê hinek istiqrar dest pê kir û ev kir heta meselen gelek dîsa dê vegerim van fireqên yê me yê folklorî wextê ku meselen yê reqsata meselen wextê ku pîrek çawa çandiniyê dikin weke mesela destpêka iktişafa zîraetê an yanî babet bi rastî gelek hene û di kontrola me ya kurdî de jî bingeha yanî teqatuakî gelekî xurt gelek tişta dê meselen Enkîdo Gilgamiş Enkîdo Gilgamiş çawa min min bi gelek meracaa da xwend muqabilê wê cih de meselen Siyamendo Siyamendê Gurî weke dibêjin Siyamendo Qeregêtran Yani Siyamendo Qeregêtran jî hevaltiya wa û dostaniya wa mêraniya wa jî eynî weke ya Enkîdo û Gilgamêş bî. Fe yani çanda Mîzopotamiya û seroşta wê û li hember ew ifraza mêjûwa ku peyda kirî yani heta wekî niho Dîsan ez ê bi kurtî lê no bi rastî ev lubba ew ye. Wextê ku niho em werin meselen daweta kurdî em ev bikin. Dawet meselen wextê ku insan dizewicê te hîç jiyanekî nehe. Ew jî meselen heger malekî nû ava dike, eyalekî nû ava dike, werin guh bidin tiqosê meselen daweta kurdî. Çi ji xwestinê bê meselen wextê ku diçin dixwazin meselen şîraniya wê meselen ew tehdîratê meselen weke zê û mazê û yanî ku em biştalin dîsan va tefasîlan lê her yanî her cüz'iyekî meselen teqsekê wê heye wextê li adat û teqalîdê me botan meselen wextê ku zava büyük tê çima zava derdikeve serê ban û şerbikek destê wî de ye û ew şerbik Tê bibînî nehka têxinê de nîska têxinê genim an hinek şekir û tişt wê zava mesela rejê wê şerbika avê li ser serê ban wê li pêş mesela berî bîk derbas bê wî şerbikî bavêje li binê erdê bidê ew nok û dan û zad û şekir û tiştê welê bela dibê ew jî weke dibêjin apso yani di fehmê mêjûyî de teqlîda wî teqsê ku mîtolojîyan hatiye ew kirin eno daîmen îstîqayê meselen Rabbê banî Apsu alîha meselen baranê rê dikin ev barana hinê sebebê xisûbeta ku erd ew dike weke çawa pîrek meselen zewicê û çawa meselen netîca tezawucê meselen jiyan her tê cedidandin. Fe ne ev tişt tenê jî mamosta heta navin jî meselen ew nav man heta weke nihû jî di kitêbê berê de meselen di elwaha de û di ra de meselen nefsê wan nava mirov bînê tê gotin weke me gotî Memo an Apso an heta çîroka kawa mesela Hesinker jî a mesela Hesinker jî Kawayê Hesinker jî. Belkî hûn bêhtir wextê ku em behsa Newrozê bikin em ê bêhtir dîsa girêdana wê û mesela kîşafa hesinî û wan be. Babet dirêj e. Belê mamosta. Ji ber welê dixwazim sernavê yanî. Pirsa min niha çendî girêdan di navbera Mem û Zîn û destana Memê Alan de heye. Ew girêdan heta çi radeyê heye ye di navbera her du Mem û Zînê û destana Memê Alan. Mem û Zîn, Mem û Zîn ez dibêjim her wê bimîne torek Te dît ustura enwaê wê hene. Bes tora herî bilind di çanda kurdî de bi rastî Mem û Zîn e. Mem û Zîn û Memê Alan heger teşabuh esma hebe lê heqeta Mem û Zînê gelekî cuda ye û gelekî jî başqe ye ji Memê Alan. Kurte gotinekî ez ê bêjim, ew jî ji nemirê hêja Mîr Celadet re ye, wî gotiye, Got Kurd rometa Mem û Zînê bizanin, wê wê Mem û Zînê, Mem û Zîna Ehmedê Xanê ew ê gotiye, wê wê Mem û Zînê weke Quranê bêxin di qalika de û di serê singê dîwarê oda xwe vebikin. Mem û Zîn Memûzîna mêjoyî ew ne ji dûr ne ji nêzîk ne girêdayî ye bi memûzîna dîtir a ku gelêrî tê gotin. A ku gelêrî feqet tişt kirinê de wextê ku dibêje meselen li Mexribê cinna text anîne danîne ber hevdu nizanim çawa û yanî newekî ji telaqihê ji sîret mumkin e di dîroka kurdî de yek dîtir jî hebe çîrokek heqîqî hebe mem bê an mem û zîn bê bes ew hatiye bi şeklekî mumkin e ez îtîbar dikim ji teresubatê mêjûwa sereke di çanda kurdî de çîroka Memê Alan û Jînê bi hev ve girêdayîne. Dîsa ez ê bêjim Memê Mem remzeke ji avê re û Jînê çawa av sedema sereke ye a jiyanê û jîn jî esasê navê wê ji yanî ji jiyanê an li heyat hatiye. Yanî heyat ji avê ye û fiilen jî li ser avê jiyanê ji avê dest pê kiriye û ji avê berdewamê jî dike. Belê. Belê mamosta niha em ê pirseke din di derbarê penaberiya te derketina te ji dervayî Sûrî bikin. Te heta çi radeyê piştî tu ji Sûrî piştî tu ji Rojavayê Kurdistanê derketî te karîbû her û her peywendiya xwe bi cîgeha Kurdî û kelepûra devkî qayimtir bikî. Ji ber ku tu niha li Dubeyê li devereke erebî ji 95an tu derketî. Lê tu her û her mijûlî bi kêşeyên girêdayî bi lêkolînan û xwendinan û kelepûra kurdî bi taybet yê devkî. Ji me re behsa vê ezmûnê bike. Zanî mamosta destpêkê de jî min got ez însanek gelekî aşiqê çîrokê gelêrî bîm hêj zarokiya xwe ve û niho jî zanî ku çîrokek li kî de hebe bi rastî ew qabîlê cem me heye ku ez herim li û felen jî ya me Mesela ji Qamişlo çûme Kêşikê, ji Kêşikê mesela li wa gunda gerame mesela civata me jî an mujtemeyê me ê botanî xastan li Dêrikê û pîrê me yê ixtiyar. Yani ez karim gelek nava mesela rehmetiya Hacî Gulê ji Hacî Gule ji nav fermanê Seqa ji Endî werê rehma Xwedê lê bê mesela ez karim xêriye pîrka Behzad Dursin Ew jî yek ji wan çîrokvanê gelekî weke dibêjî jêhatî wî pîrka me hatiye meselen yanî ew pîrekên ku yanî karîn bi gelek tişta meselen usara. Min hê ew tişt nedizanîn. Hê ez negihabîm wê merhela ku meselen ez bi rengekî turasî an bi rengekî irfî an bi rengekî vekolîn li ser li ser ev bikim. Meselen yani gelek çîrok digotan, gelek nedir û adat û teqalîd, meselen yê ku bixeniqê çawa û yê nizan. Yani ew tişt welê weke mijûlayî gelekî xurt bî. Vê talî wextê ku meselen îca ser usulê avakirina bingeha mêjûyê ka çawa meselen feraden gava dî me behsa Elî Qemî kir. Meselen an me behsa gelek van nivîskarên meselen ê ku mîtolojiya mijûl bûyîn an nivîstên yanî ew mueşîratê gumayîn kam in bi rastî fedil vedigerê te behsa zindanê kir zindanê de min terkîzik li feyde min gelekîş meraci'ê yê ku ihtimamê turas dike bi irs dike mesela heta turasê turasê feradan em bijin yê ku nivîsandinê weke ne Ibn Battuta Ibn Xeldûn mesela ne Yaqut el-Hemawî ev yanî hemî mithefsê de min xwendin mîsalekî ji te re bêjim mesela navê xelatê navê xelat wextê ku Yaqut el-Hemawî xelat bêje mesela wehwe cebelon mesela asiyun nizanim çawa û ededu sikkaniha يتجاوز عن 3000 آلاف Yani di wî wextî de mesela xelat ihsaiya mesela ku wî danî 6 milyon bî. Fementîqa mesela manata wê we sukan we mesela ew dibêje jî ino Kurd in. Femesela ku ew muerrixînê Ereba an Cami'a Dewletê Erebî wextê ku hat got Diyarbekir û nizanim çawa û an Benî Madar û îla axirê wextê ku Yaqût el Hemawî tê di vê kitaba xwe de û navê çi ye Ibn Xeldûn jî tesbît dike di muceleda xwe a pênca de manata ev mintiqa hinê çiqa ew bêjin ereb e çiqa meselen bêjin meselen di wextê îslamî de lê ihsaiyatê wa û serdevê mudewinînê wa isbat dike mesela mintiqa hinê meselen bingeha wê esaleta wê kurdî ye. Fe wextê ku mirov balkêş bê mamosta çi tişt bê çi gotinik bê gotin wê mirov girêdana wê bînê nimûnekî dî gelkî kurt belkî no Abdulbaqiya bêhtir mamosta ew jî di muhîtê yanî muesiratê botanî hinkê ew jî bi derbas bîna meselen Hîdad Domozî Menahed Domozî wextê got çawa meselen navê çi ye nav dibêjim Eşter bîye المهم ya Dîlbera Domozî wextê Domozî mir ew ê cilê reş de mesela Hîdad ji wî wextî de hat li cem me di adetê me botan wextê gelek cara mesela baran gelek xurt dihat re'd û berq û nizanim çê lehî çê dibîn çi çê dikirin pîrekê ixtiyar pîrekê ixtiyar mesela dibazîn malê cilikek reş tanîn Cilkê reş tan an serî tanî hema min xwe yanî rehmetiye diya min wa wextê tavî gelek xurt bîn hê mala me li dêrkê têla hewşê diçûn ew serîk serîkê reş hebîn tanîn wê têlê ve ew dikirin yanî ji min re bî fudûl ez sefa sefa heftê bîm min carekî min got erê çima çima welê baran xurt tê got qene got kurê min qene wextê ku em vê reşê danin wê baran li halê xwe bisekinê. Ê vê taliyê min zanî meselen hîdat wextê ku ca eksê wextê ku meselen hîdat kengê meselen domozî wa ew dikir wextê ku zevî nebiya baran nebiya meselen cefaf hebiya ev tiştê hene dikirin fe tiştik di di turasê me de an turasê cîhanî danê mujtemaata de nîne ku bi rastî bingehek çandî jê re nebe. Belê. Mamosta çiqas wekhevî ya di navbera kultura Kurdî û ya Erebî de heye bi nerîna te? Zanê mamosta her her civatekî bi rastî bivê nevê weke dibêje xasiya wê heye. Bingeha wê ya sereke heye. Û ji xwe re irfek peyda kiriye di dîroka xwe ya vê delê muesîrat an teqatu di naqaba mujtemaatê beşerî de meselen çê dibe. Bileks di nû ji min sual bikî ez ê bêjim te bingeh bingeha muesîrata meselen ya kurdî heye. Ya kurdî heye li ser ya erebî. Mîsal meselen muesîratê hûriya gihana heta ku em bêjin Ogarêt, heta Erwadê, heta meselen Sahil el-Mutewessit. Hema înşûda înşûda înşûdet el-îbade el-Ogarêtiyê ya ku esasen ew dibêjin meselen notê wê li Ogarê dîtin. Ew bingeha wê vê talê hemî ew kirin hemî yanî ji çaxir bazarê. Yani derketin û bingeha wê meselen çaxir bazar ke mahedik ya musîqî li wê de hebî ya keçê keçe Şubat Enlîl meselen zarê zarê Zimirlîmê Melikê Marî wan jî diçûn li wê de dixwendin ew înşûdet li îbad de jê re gotin hûriyê eqdem nota musîqî mesela bingehê derket li cem ehlê Amûdê ku hinek Amûdî guhdarî me bikin yani fe gelek bi rastî mamosta rêber yani weke tu bêjî bi rastî ocean e muhît e yani yani tiştek behrek gelekî bê qerar e mesela turasî û xaseten yê ku gelekî yani ango miletekî heta wekî îro bi rastî hê ezber e hê bi rengekî şîfahî meselen ji rengekî şîfahî hatiye neqlandin ji di rengê vê derfeta hewa de jî bi rastî ez dengekî weke hawarekî gazîkê digihînim her yekî ji me ku pîrekî li kî dê bibîne adetik bê çîrokek bê metelokek bê bidê şopa wê bawer bikin yanî kunzek heye li cem me xerîb û ecîb û turasekî me heye mêjûyek ya me heye ku em baş lê vegerin hetanê ku 10,000 salê dî jî wê bimîne cihê fexrê û meselen serbilandayiyê û ji vê ez tim û tim jî dibêjim em mane li ser hev bi rastî bi xurtbûn û hebûn û pêşxistina vê mêjûwa ku em weke dibêjê hîfazê li ser dikin e. Belê. Mamosta berê ez ez pirsê pirsên hin mîvanan te bikim xwe bike nîvî tu tu çiye qurzîkê xwe bike nîvî ji bo xwe te bibîne. Baş do rast xwe bike nîvî da nîvî şaşê. Baş e hêja. Bila bila. Belê. Belê. Mamosta Muhammed Cum'an pirsek ji te dike. Dibêje mamosta te çîrokin ji dervayî devera Botanê te li behsa deverin din kiriye di çîrokin xwe de yan di lêkolînên xwe yên lêkolînên xwe yê girêdayê bi meseleyê efsanê û destanê û her wiha tiştên girêdayê bi kelepûra Kurdî. Belê taban berî her tiştî rêz û silav ji dostê me weke dibêje weke ez û ya me entîke yanî cihê rêzê û îhtîramê ye. Hema ji cem wî ji Kobanê Me gelek teqas kirine di vê babetê de taban bi dilekî bi dilekî weke dibêjin keser jî bîranîna hevalê me yê zindanê Ebû Lorîn Mihemed Îbrahîmê ku leqeba wî Mihemed Casûs bî. Taban casûs ne mesela evê bî leqebik bî welê bavê Lorîn gelek tiştê bi rastî û Kobanê jî wî behsê dikirin û mesela yanî ez dikarim ji te re bêjim min daye şopa gelek çîroka Feradan li Behdînan em dibêjin eger Behdînan Zaxo û Cizîra Bota û heta Diyarbekirê wa da jî lê gelek bingehên çîroka hene bi rastî li yanî belkî nav hatine guhartin an nav îdafatin lê hatine ama mesela rengê Memê Alan weke wextê ku niho xelkê me yê Kobanê dibêjin ew Memê Alan. Ku mirov were teqasê bike yanî di bingehê xwe de gelek tiştê wê û dîsanê Memozîna heqîqî tê. Ka çawa mesela yanî ez naxwazim wext gelekî bim wextê ku dibêjin bêrî mesela çawa Memo tînin cem Zînê an Zînê dibin yanî her sereke di sernava de mirov disekinê çima Mem û Zîn Mem me got yanî sîfatê mû aniyê avêne û jîn jî meselen girêdaye bi jiyanê ve û jiyan bê av nabê. Ez nabêjim pê ti seroka, ez dibêjim pê av nabê. Ev ji wê bingeh tala me yek e û civat tala me yek e û mêjû yek e. Bi rastî ev herbet babetek gelekî sereke ye ku îro em Kurd heger ji sahilê mutewessit an ji Kurdistana Tirkiye ji deşta Sirûcê heta ku em bigihine muselesê Ezerbeycan û Îranê û Efxanistanê Kurdistan gelek çîrok hene meselen têne heger nav an di tesîra zaravê tê de hebe lê bingeh û avakirin û lêkirina wê her dimîne yek. Belê. Te ji desta Sirûcê heta deverê Ezerbeycanê bi nav kir. Te deşta Cûmê ji bîr kir ya çiyayê Kurmênc. Belkî niha hevalên şopîderên me ya Efrînî hebin û wê ji te bixeyidin ke mamosta. Na birayê min ez îtîbar dikim ew taveyê Efrînê ne. Têm got Sirûc ji bîr neke Efrîn esasen Efrîn û heta Latqiyê ez naxwazim têkevim warê çandî dan warê siyasî de lê vê nuqtê ez ê bêjim di programa we de li tarîxê vegerin li dîrokê vegerin tîfaqa Hisên Mikmahon hidûdê dewleta erebî heta Latqiyê bî. Ji Latqiyê pê de ji terefê Tirkiye û desta Sirûcê heta ku bigihê wê dê çima çima navê min wa çiyayê çiyayê Elewiya navê wa jî çiyayê Kurmênc e. Navê wa jî Cebel Ekrad bî. Ve mesela ez wehdet coğrafî mutekamil dibînim. Zaraf mumkin e hinekî ji hevdu başka mesela zarafê botanî mumkin e ne weke yê em bêjin dirbêsiyê an amûdê an serê kaniyê bê an mesela yê Efrînê hinekî cuda bê lê car dî heta di warê zirav de zarav de jî mirov tim îştîqaqatê lugawî an muqaraba lugawî mirov vedigerê li ser makê mesderê tê bibîne mumkin e lewahiq weke tu bêjî wek tu bêjî meselen hûn neqeba soran lehca soranî û lehca meselen ya me ya kurdî kurdî ango behdînan tê bînî lewahiq lê hene meselen ew dibêjin kurd em dibêjin ew dibêjin kurdekan em dibêjin kurd Mesela yani lewahiq an iştiqaqatê mesela mehelî an muesiratê mesela eqwamên dîtir bes bingeha di mîtolojiye de an di fehma çanda eqwama an şuûba tê girêdan bi sereke mesela bi usisê wê weke gava din mişterego yê me tê girêdan bi çanda meselen bêjin zîraetê û bi çewge ew ya zîraetê jî girêdaye bi menaxê ve bi teqs ve fe ji ber welê meselen dibêjin meselen li irth teqsî tu dibînî meselen wê bêjin yê buharî gava din me got buharî meselen rebîa û payîzok meselen wextê payîzê ya wextê ku dar zer dibin, giya hişk dibin û îla axirî baran meselen nam yanî zevî dimirin bes îca heta jivistan bê baranê re meselen wê xwe bigihînê tê avdan heta ku meselen buhar tê şîn didê. Febingeha çanda kurdî û wek şopandinê wek heke mirov guh bide strana mirov guh bide usisê serekî yê yê folklorê tê bibînî girêdaye bi rastî bi çanda weke dibêje seroşta Kurdistanê û çand û rengê jiyana û nojena ku seroşta wê dide. Belê. Mamosta te te belkî tîliyê xwe bê hemdî xwe te xiste şaşê niha êdî kelopelê te xuya dikin. Dîsa dîsa Dexîlê te me rû te xuya. Walla bira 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 îca ne welê. O Wallahi mamosta Ew bi xwe kepsa ke gelekî tîsa careke din bike. Ew bi xwe wek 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 sehme dairiye biçûçik e. Kebs dikî dîsa şaşe şaşe berî berî xwe dide te dewsa xwe berî xwe bidê pêşiya te. Ka tenha va kemîra xwe girt. Belê heta vegerê em ê hinekî biaxivin. Vegerine pirsin a mamosta. A niha baş bû, niha baş bû. Baş dengê dengê xwe jî veke, dengê xwe veke. Ez vê carê dengê te nakim. Gerek deng tê ye na? Ha niha deng hat, niha deng hat. Mamosta pirsek pirsek me heye. Koçerim teqeniyata del min negirin wallahi koçer. Baqî min re gelkî ezibiye berîn. Pirsgirêk pirsgirêk nîne yani. Yani hûn hûn nîvê hûn nîvê jiyana xwe we derbas kirî bêtirî nîvê jiyana xwe berî ku înternet we baş were bicîkirin. Belê. Nîvê din jî niha ye demê niha ye. Demek ji we re divê hinekî heta hûn Belê. Ser ve teknîkê nû bên. Pirsgirêk nîne niha. Belê. Pirsa min mamosta pirsin girêdayî dibê çiqas netewên cîran weke Ereba, weke Farisa, weke Tirka dest bi diziyê kelepûra Kurdî kirin, ji xwe re birin. Mînak dema ceyeke yeke file bû navê wê Leyla Meqdisî bû ji Helebê bû. Pirtûkek nivîsandibû tê de dibêje ku destana Ferhad û Şîrîn Ermenî ye. Min jê re bû bi tundî jê re got yanî Ferhad û Şîrîn destaneke Kurdî ye û hinek dibêjin ku Şîrîn bi xwe Faris e û Ferhad Kurd e. Dibêjin yên di deşt de dijîn ne wek yên nav çiyan de xwedî dibin. Yên nav çiyan de xwedî dibin fedakar in. Em bêjin fedakariya wan heye, paqijiya wan heye. Dibêje ji ber wê tê naskirin, piştrastkirin ku Ferhad mirovekî Kurd e, nav çiyayan de xwedî bûye. Lê Şîrîn ji ber ku Faris bû, ji ber ku Faris Faris in, Faris li deşt dijîn, dibe baweriya xwe yan em bêjin sist bi vê evînê girtiye, ne bi qasî cesaret û wêrekiya Ferhad. Wek wek mînak min anîbû ziman. Tu karîbî ji me re hinek behsa vê babetê bikî, babetê dizîkirina çanda kurdî ji aliyên netewên dagirker. Fermo. Tu zanî mamosta, yanî mesela Ferhad û Şêrîn heta çîroka wê jî rengê gotê gotin jî teqatua wê ez çima dibînim Kurd e û çima ez dibînim yanî esasê wê bingeha wê û re heta rengê ku Faris îro çîroka wê jî dibêjin ew çîrok jî girêdaye bi çiyakî ve û bi kehnîkê av ve an wextê ku meselen bi rengê tora farisî li wextê ku kehnî dibijiqê û çawa meselen li ber xwe dibê ve bîa ku tê de hatî damezrandin û rengê ihdasiyatê wê jî yê çêrokê jî û bi rengê gelêrî yê ku kurdî tê kirin çiqa farisa vê talî wextê ku dabin hev û tabekî nivîsandî jî dabînê de lê tim di mêjûwê de. Mirov li yê şifahî digere û teqatuatê rumûzê wê bi bingeh an bîa esaseya ku ew tê de peyda dibe. Fe hedes bi xwe hati ketiyet qalibkî însanî de gelek tişt jê hene meselen weke em ê bêjin Enkîdo û Gilgamêş. Yani Enkîdo Gilgamêş jî meselen rast e behsa melikekê hatiye kirin lê gelek romanên meselen bêjin mixyalî jî li ser gorî bîa û eqlê berê meselen qudreta eqlê berê ku meselen bikare îstîaba van zewahirê tiştê ku didî tişwa re xariqa a nikare eqlî nikare teqebul bike. Mesela teşaruka gelek seqafatê di coğrafiyekî de an di hidûdê wa yê muşterek de bê her yekî bibe ji xwe re rengeke û ya ya sereke muesîratê wê an navê wê an cureyê wê ez ê ji dev va tişta hemîşka bidim ez ê werim destpêka damezrandina dewleta Parisî an muqataa Parisiya û ka çawa dîsanê kurtî ez ê bêjim ji wextê ku Kemîrîyon yê ku esasê Mîdiya yê ku hatîn li wê mentiqa mentiqa Kurdistanê û li wî çiyayî danîn û piştî demekî bavê meselen em ê bêjin heger melikê yê Faris piştî çend bavên Mîdiya meselen wextê ku yani heta ku gihan meselen Misir jî îhtîlal kirin û li Basra muesîratê wan li van dera tevî nîkanê hingê împeratorek împeratorê axir împeratorê Mîdiya bi emir mezin bî û pê dîndar bî zavayê wî mêrê keça wî û qaidê ceyşê wî ev yê ku mesela sulaleta milûkê Faris Faris ew kirina ew xwe Parisî bî heta şeş piştî 200 sal jî 300 sal jî hîn jî zimanê Mîdî û hîn jî dewawînê Kisra yê Farisî jî bi zimanê an bi xetê Mîdî û bi lehca Mîdî û bi zimanê Mîdî dihata nivîsandin ev ne ne me gotiye ne ez dibêjim bi qeder ma ku meraci'ê heta wextê şahê Îranê de jî berî ku nizanim eger niho xeyran dibin an ne û muweseqe di gelek akademiyatê alemê de yê ku wê merhelê tedrîs dikin bingeha wê ji Mîdiya hatiye destpêkirin. Fe muesîratê çandî gelek hene. Ema çi şebek were ji xwe re bibe an yek bê ji xwe re bibe hema ka çi çanda Tirk meselen em tev pê zanin Tirk ji kî dê hatine, Osmanî ji kî dê hatine. Texalut muesîrata çêdike. Texalut meselen ho gelek tiştê me hene Mesela mumkin e li vê dê mesela hatime vê dê adatan teqalîdin yê vê dê me girtine. Ev adat û teqalîd mesela temazij çêdibe. Lê xurre an weke tu bêjî sade bi rastî ti miletî weke miletê Kurd nekariye ku tora xwe heta berî 10 sala 20 sala jî tora xwe çanda xwe li hember ku sê miletê gelekî zordest û zimanê gelekî xurt derfet ji wan re hat xwe pêje dan zordestiyê hebî karî meselen ferz bikin lê me di wan çiya de wan ewala de bi wan meteloka wa çîroka wan strana me karî îro jî gunho ev jî rastî rexnekî gelekî xurt e jî ez li civata kurdî tevî dikim ez nabêjim li gelî Kurdistanê heta wekî niho meselen em dikarin li gel ser gelek tişta lê mixabin meselen îro 5-6 camiatê kurdî hene heta wekî îro min xwe nebîste zanim tarîx mesela mumkin e firoê tarîx û ma tarîx hebin lê heta wekî niho jî nekarîn xwe ji bin kirasê tiştê hazir amade xilas kin ser vekolînê gerek bi esatin yê grûpin hebin ji di hemî babeta de herin çiya herin nav koçera herin bajara dêmaniya li yanî gelek tişt hene. Ku bidin hevdu dikarin irsekî peyda bikin û bingehekî baş an danhevekî baş ji folklorê xwe re danin. Ez bî tehedî bi kurtî jî ez ê bêjim bingeha çanda Mîzopotamya yan her du çema heta wekî îro û nîvê çavê xwe min li ser xwendinê daniye ez bi tehedî jî dibêjim tişta ku bi xurtî mueşîratê wê hene di çanda bikaranîna jiyana û civatê îro civata kurdî de heye gelek mumkin e dibînin kêmayî lê bi rastî ez dibînim tiştekî gelekî xurt ji zeka û derfetek û esalet û bi rastî jiyanek têr hêja meselen em bêjin esasê me yê gelekî ê Kurda danî bi kurtî dîsan ez ê bêjim no heta wekî îro jî tevan tişt hemî banî vaw dikirin heta no ku meselen xelkê me dibêjin di destpêka me welê muqedes dibêjin dema ku banî veçû dema banî veçû Yani mesela weke melhema Gilgamiş ya ku Taha Baqir tercümandî û geleka mesela ew kirî bêje endema fil aali an endema saade ile sema fetiştê me gelek hene isbata asaleta me dike mamosta û em xwediyê erdê xwe û turasê xwe û seqafeta xwe ne. Belê hêja. Belê. Hin dibêjin ku Enkîdo û Gelgamiş Kurd in. Ev yeka çendîn rast e? Di wî wextî de ev nebîn yanî. Bes ez dibêjim yê min muesîratê wê di çanda kurdî de yanî Enkîdo, Gilgamiş Gelek metelok û çîrokên me hene. Gava dî me behsa Qeregê Tran û Siyamend kir. Siyamendê Silîvî û Qeregê Tran. Siyamend zirz bî, Gilgamiş jî zirz bî. Qeregê Tran meselen piçekî welê şîretvan bî, yê dîtir jî Enkîdo jî hinekî şîretvan bî. Memê Memo û Mîr Tacdîn meselen. û gelek sunaiyat hene ev yanî şixûs û çîrok û tişt hene bi rastî ez taze jî di wê baweriyê de me ino lêno ne ez dibêjim bileks yanî Mecella Science ya Amerîkî sala 1995 de bî dewla 94 de bî Lê no min teqrîra wê di zindana Edre de xwend. Wextê netê behsek Amerîkî hatibî girê lêlan til lêlan tenqîb dikirin. Heta gihan tebeqa şeşê ji eseriyata eserê Burkanî dîtin. Îca ew eserê Burkanî Herêma piştî mesela li binxetê an li serxetê jî efwan mesela gelek gir hene wek em dibêjin Qiziltepe girin ew jî hene Zeqora çi ware dibêjin. Dîrasatin mesela teqrîra wê behsa Amerîkî ya Amerîkî ya ku neşir bî Cerîda Tişrîn jî nivîstiye û di kitêba kitêbek ya Navê çi ye Elî El-Qeyim, Muawinê Wezîrê Seqafê bê tarîx û eser kitêb li cem El-Qamişlo heye yanî ji mêj de me ew ev kiriye. Ino yanî destpêka esasen mesela nazariyatê ku çawa avakirin lê hatiye kirin. Berê digotan mesela şibê Cezîra Erebiyê û ew nazarî yani hatiye dehetkirin serê serî sala sed ino ew merhela burkanî burkan mesela tuğyanik burkanî fezî çêbî li mentiqê wextê ku çêbî heceratin çêbîn ji sihû cîba mesela ji çiyayê piştî Torosê û pê de hatin heta ku gihan mesela girê lêlan ji girê lêlan wa de xwe berdan û eserê wan dibêjin girik nêzîkê navê çiyê navê eva min e jî yani nêzîkê Nisêbînê ye. Meşîn heta bi ceq ceqê re gel Til Xinêdîç gundik piştî Tilberrî ye. Li wê dê asarê meselen ewil yê insan insan meselen berê xwe dayî em bêjin bilad ma beyne nehreyn. Fe berê digotan hicratê Samî meselen şibh cezîra Erebiyê hatine hatine meselen heta ku gihane terefê em bêjin xerbî Furatê û nîkanê derbas bîne ev nezerî bilkamil hat yanî behet kirin isbat kirin no ew insan yanî meselen Somerî eslê wan ji şemal şerqî efwan cenûb şerqî Tirkiye ye û ya bêhtir jî li ser girê lêlan bizat isbat kir mesela piştî tabaqa şeşê طبعا qesra Naramsin tê de gerek elwah dîtin ewan jî yê ku xizmeta eno hebûna mesela muesiratê hûrî an memalikin mesela mudun الممالك الممالك المدن فدîroka Kurdî û di bin heymena seqafa Be'sî de û mesela be'satê eserî ê ku wizaret mesela bêjin telîm el alî bê heger methefa di bin heymena be's de xwedê tinê zanê mesela çiqa tişt hatine demirandin çiqa hatine windakirin. Yanî mîsalek din jî dîsanê bi kurtî ser vê babetê de ez vê nuqtê jî ez diriya were spasiya Bi rastî grûpek min di ez dibêjim belkî nizam ne Rûdaw bî ne qenatik Kurdî de muderisekê tarîxê ji Amûdê û grûpek ji tilavê xwe biribîn çûbîn Çaxir Bazarê. Teban Çaxir Bazar ew ya ku destpêka me gava dî jî got înşûdet yanî weke dibêje eqdem nota musîqiyê jiyana insan de Ew kirîn me gava dî jî behsê kirin û fîde Raul Fîtalî dibêjin û meqamên Kurd Qubliye ila axirî ewan jî meselen nefsê notê lê da heta melamihê ew ke dibêje ruhiyeta musîqa Kurdî mirov jê ev dike. Êza bi kurtî yanî ew çi bikin jî intîbaa intîbaa dîrok û çand û muesîratê kurdî û heta meselen li Hûliyê li Eseriyê Sûriye û wek muceledek muceled tarîxî bî heta niho jî cem li Qamişlo nizanim eger hê mekteban mabê nemabê sê muceledê el Hûliyê li Eseriyê Sûrî el Hûliyê li Eseriyê Navê wê li Hûliyê li Eseriyê bî nayê bin bes hê jî li cem min îca dîraset mufassal Raul Fîtalî nivîst bî ser musîqê me gava dî jî got ew navê wê tê meqam nît qublî û berî yumkin du sala nefsê wê mezûfê li vê dê Dubey jî di mehrecanek ya Dubey de ew kirin. Yanî got tu guhê xwe bidiye meselen bi lûra wê ebeden tu bijî qey şivanek ji van şivanê çiyayê Herekulê û li ber keviyê pezê xwe ye. Yanî teqatuatin irsik heta ana klîmer bahîsa musîqî ya tarîxî jî tekîd dike dibêjin ev meqama hene meqamek yanî yanî nabêje Kurd in Lê ku hûn vegerin Google hûn ê bibînin Anne Klêmer li ser wê notê çi gotiye. Muesîratê me gelekî xurt in. Em xwedanê erdê xwe ne, xwedanê yanî zerratê avakirinê di wê herêmê de bi rastî bi xurtî jî hebûna me û demxa me dide xuyakirin. Belê mamosta. Cana çetehim li min negirin tu vê yani malumat bi rastî mesela malumata kesafet welê têne bîra min. Belê. Ji bo me ye û ji bo te ye ku çi tiştên girêdayî çi zanyariyên giring em ji te wergirin. Ji ber ku tu ne ji duhova tu ji me ji va doza van tiştan dikî. Mamosta gotineke Kurdeke me ew jî li Ermenistanê xwedê dabû yani wê derê jiyan kiribû lê niha lê bî demeke ew jî ew jî li li Elmanya dimîne. Navê wê Guhar Mamo ye bi xwe nivîskar e, helbestvan e. Çi dibêje? Silav û rêz me bi hev re peywendî kiriye berî çend sala ez neşas bim. Ez dikarim navê belkî navê bidim. Kerem ke bere ser her du çavên min. Pirsê wê dibêje berî sedsal Kurdin me 165,000 Ermeniya ji Tirkan parastin. Nav malên xwe nav çanda Kurdan veşartin. Îro ew Ermenî ji çanda me li Ermenistanê wek yên xwe dizîne. Bela dikin mixabin. Silav û rêz bo cenabê we rêzdar. Tu ji bo vê yekê çi dikarî bibêjî? Tu zanî bi erebî tiştek heye, cumlek heye tê gotin, El-eser wel-muesser. Ev yek. Û ya duwê bi rastî ke nahiyek cografî û nahiyek tarîxî mirov li meseleyê binêrê, berî kareseta Ermeniya teqatuak yanî dikarim ji te re bêjim em her duk jî musannef in yanî gorî erqa nivîskarên an em bêjin profesyonelê ku dîrasatê navê çi ye sulalî kirîn yanî em û ermenî sulala ermeniyê û li kurdiyê meselen em ji menbeta me ya sulalî ji nefsê menbetê ye û cîrantîk a coğrafî jî heye û heta teqatua meselen bêjin bîa menaxî û tebîeta întac û zîraa û yanî gelek mentûcê çandî jî teşaruf tê de heye. Mesela dizînê kes tiştekî ji kesî nadizê lê her yekî Meselen wê em em ê bên meselen ho reqsa mil. Reqsa mil tu werî ji çanda me behsa folklor bikin. Reqsa mil deqeba nav kurda xwe de meselen ya me ya Dêrikê ne weke ya Tirbespiyê ya Tirbespiyê ne weke ya Qamişlo ye ya Qamişlo ne wek ya Kobanê ye lê bingeh an sereka an mexza mêjûyî jê re Rengê yanî ji bo çi ew reqs? Delalatê wê jî ew ê zibê divê tu bikî heleqek din piştî pênc şeş meha li ser reqesata yanî. Ew jî meselen fe eser û muesir heye neqeba me û wan de herbet piştî ez ê dîsanê bêjim ew karîseta ku hatî kirin Esasen destpêka wê ne li Kurdistanê bî, em tev jî pê zanin li Îzmîrê çêbî û sedema wê jî tefsîlatê wê jî gor meraci'ê Ermeniya bi xwe jî meselen muarixînê wan û evê wan li li hember ku mirov serê xwe ji wê karesetê re tewînê û dimînê demxek reş meselen lê Wê ne girêdayî bê ji wê ve bileks belkî bêhtir meselen vê tariyê wextê ku qelana wa dest pê kirin meselen an fermana wa anîn an nizam ka çi tismiyê min xwe dibêjin ferman bî fe wextê ku ew hatin meselen ez hatime vê dê tu çûyî Ewropa wê meselen te eser û mueser wê çêbê fe jiyan berê nêzîkê hev bîn û li hember wê jî bêhtir meselen me ji wa bir û wa jî ji me bir û bingeha çandê bi rastî yek e. Babet gelkî dirêj e ev jî lê bi kurtî bi rastî me jî ji wa biriye û wa jî ji me biriye lê bingehên yê me hene resen in ji çand û civat û mêjûwa kurdî dan hev kiriye û ya wa jî heye weke ka çawa cidabûna wa û cidabûna me jî hema ji kêmayî ve ji wextê meselen diyanata ewan meselen eger em bêjin diyana ermenî eger girêdayî bê bi ya mesîhî ve an ne û ya me meselen eger îslamî bê an zeredeştî bê an meselen ka çi rengê wê bê. Belê. Belê Ferhad di çiyayê Bîstûnê de dikola û li wir bû qurban. Çiyayê Pîstûn li Kurdistanê ye gelo? Ax ax. Çiyayê Bîstonê tu zanî esasen heta niho jî dibêjin yekemîn car zimanê kurdî. Taban zimanê mîdî û Xwedê ji te re bêjim min cumelê wê xwendin jî û soz ez vegerim ez li malê vegerim belkî min hinek jê nivîsne jî li min li vê dê li Dubeyê me merceek min xwend eno wextê ku ewil esasen Fars Pars dest nivîsandinê kirî berî heta wî wextî jî bi zimanê navîçiye mîdî dihata nivîsandin û zimanê mîdî heta niho jî mîdiya resen wextê ku dixwînin gelek gotinê wê yanî muradîfatê wê û evê wê kurdiya xewre ne û gava dî jî me behsê kir wextê destpêka mîdiya meselen wextê ku heta hatin aşpûrî şikandin û gihan hetanî Misrê wek wî Emîrê Xesanî Teyib Tîzînî di muceledekîya xwe de gotiye ino yekê Emîrekî Xesanî eserek kolê kolaye daniye nivîstiye di kuçekî de senet 606 senet etel mît yanî heta meselen hingê jî muradîfatin meselen înşokera ev muradîfek înşokera ev muradîfa hinê Elî Qemnî jî îstixdam kiriye û ketibê jî li mesela terîxî de ew tehdîden dibêje înşo kera înşo ker kera yanî ker yanî înşo kera kelîmek yanî bi meqtaa ker her kera û înşo jî ew dibêje no himar cebel Yani û li cem me jî gelek car gelek ewa meselen navê çi ye gotinik kaş kaş û gotinik dî jî heye nayê bîra min ew jî bi rastî belkî yanî xidmeta Hîmar Cebel dike û Elî Qemnî jî û Teyib Tîzînî jî ew jî dibêjine des yanî ev yê hene bingeha wa meselen ji mîdiya wextê ku berê xwe dayîn nabêjin esasen Furs in jî Faris in jî li hember ku meselen hemelatê wa bi navê heta nû kevir li Bisra Şam heye yanî kevir welê mewcûd e û ev e ino seet etel mîd nabêje meselen etel Furs. فتقاطع يعني مختصر تقاطع çanda beşerî gelek heye mesela ku tu bêjî ya dîtir jî pir ewa siyamend û siyamend û qeregêtran û ya mesela ew ê jî ez dibêjim min di sê cara jî behsê kir te te pirsa wê jî kiribî belê. Belê mamosta. Belê mamosta. Em ê niha bên pirsên xwe. Heta niha min pirsê mîvanan veguhêzan ji bo te. Em ê niha vegerine pirsên me. Çi taybetmendiyên ku gelek car dubare bûn di berhemên te yî di warê romanê de? Ew na gelo ew tiştên ku dubare dibûn di romanên te de ji çi derdihatin? Ji mijûliyên te yên takekesî yê taybet bi te an bi riya an bi bandora peywendiya te bi xelkê re? Tu zanî mamosta bi kurtî Xwedê min min digot mumkin e ez bimînim di warê çîroka kin de. Ez sefa ez sefa nehê bî min çîrokek nivîst navê wê Xalid we Sebah bî. Tey de me'nawî ne ew ê. Me gelek meselen di wextê romansiyetê de me Cercî Zêdan meselen me dixwand me Hemed Ebdulhelîm Ebdullah meselen em ê bêjin yanî navê van rûwadê çîrokên hijêkirinê. Çîrokek min da min nivîst şixulê weke murahiqa. Taliyayê meselen betal û betala her du ew jî xwe întîhar dikin weke wan çîrokê. Circîs Zêdan. Ji wê bî hafizek ji me re ku bi rastî yanî ev eger ev gotin yê min meselen qîmetê wê hebe ev ê hebe meselen bi hawîrdora xwe ez bijîl bibim yani ez ez dikarim ez ê bi kurtî ji te re bêjim ez gelekî li ser gotinê xwe yê nivîsandinê disekinim. Xwedê her pelekî belkî heft cara me xet mişexbete kirina weke talbê sefa yekê û min di nav rêza de meselan sahehandine û ti carî jî bi tefkîrek musbeq di warê çîrok û di warê rîwayet de tefkîrek musbeq ez nehatimê de. Exlebê wa jî bila mamosta Ebdulbaqî baş me bikenê. Xwedê exlebê wa berî mitro çêbê di basa de heta niho jî şifêr zanî siyara me hevî şifêrê me hevî û Xwedê min şifêrê xwe min digotayê de hera malê ez dihatam basa hingê mitro jî nebî. Ez diketim basa de û kursiyê talî Xwedê heta muraqibînê meselen yê kerta jî didîtin ez dinivîsim dawa bîtaqa min jî nedikirin. Wellahî wextê cerîda kinarê her cerîdê me hemî meselen min ev awê tişt min dinivîstin. Fe exlebê tiştê min taban îca ya taliyê ez vedigeram meselen tenqîha wê tişta wê lê ku te xwendibin Te rîwayetê min xwendibin bi rastî her yekê jî siryaliyek e. Meselen Fitî û Mesat Qumûdînê ew heqet yanî tu dikarî bêjî mersiya Kurda tev tê de ye. Qumo şexsiyek heqîqî bî, pîrekek keçek bî, ji Cizîra Bota bî. Diçû qirşik û tepik û tişt didan hev û tanî sêwî bî. 37 leşkerê an eskerê Tirk ew girtin li cêra em cêra dibêjin mantîqa Seqlana. Li Seqlana hingê Endî war û Cizîra û hemî bi hev ve yek ew bî. Yanî îtîdaek wehşî lê kirin. Di roja welê jî mabî heta gavanek ew dîtibî li muhim Qumodînê Marûf e li dêkê. Îca di bîa me de bî hingî hingî mesata xwe got. Teqatu'ek gelek tişta re hat kirin. Min got tu wê bixwînî. Mesela ez hû meqati'nî wê dixwînim kenî kenî li ber çavê min çêbiye. Mesela fî dewamit ataş we cinûn. Tu ji min sual bikî çi ye niho fî dewamit ataş we cinûn. Ez bi xwe hîn dewama wê de me. Ez naxwazim Yani te yid ew bikim bes dewamek her dewamekî meselen min kir weke çawa yani meselen şe'la Newrozê li cem me Kurda şe'lek agir çima şe'lek ebediye li cem me agir yani ez ji bîr nakim eno meselen herêma dîrok dibêje hesin meselen hesiya ew kiriye. û mentiqa em bêjin Orfayê, Roha û Maroha wa dera Hesen ji wê de dest pê kiriya xwe berdaye evê û di çîro di di çîrokê me yê gelêrî de gelek cara behsa meselen evê Hesen tê kirin. Heta niho jî eşîra Hesena mestirîn eşîra meselen li Kurdistana Iraqê, Tirkiye, tibî li Sûriye meselen van dera eşîrek gelekî mezin û ew navê wa Hesena ma. Lawkê madenî meselen. Lawkê madenî heta nû meselen du dar hene çima meselen û strana lawkê medenî madenî. Û ya herî mestir heta tu vegera sîreta alîha Abso Tamat. Meselen dibêje yê îlahê hesin navî çi navî him nayê bîra min. Hingî zirz bî, hingî arsiz bî, hingî Ew dikirin navî bavî Apso jê aciz bî pehînik lê da û avêt erdê. Wextê avêt erdê her dihat mesela el îlah el a'rec navî kirbîn çima lî no hesin bî wextê gul erdê ket ev hemî di remziyeta hesin de. Fe birayê min yanî bi rastî gelek tişt bê bê hemdê min ro. Min ji te re got meselen yanî tişt têne bîra min û wextê ku zava diçe ser serban û radêje şerbik û tavêjê pêşiya bûkê. Ma şerbik remza çi ye? Ne remza avê ye û av remza xusûbê ye. Û zava û bîk. Meselen dîsanê dawetê dane ber çavê xwe. Siryeliyete daweta. Me got meselen wextê ku pîrek doşek û li hêfa girê didin. Ne weke wextê ku diçin erd diçînin. Erd efwan palehiyê dikin. Piştî vê palehiyê meselen wextê ku pîrek tê bi derzî û ta li hêfê girê didin weke ku wextê ku kulma zad meselen ew dikin di di folklor de û di mîtolojiyê de jî her tişt jê her herekek meselen her îmaek remziyetek ya wê heye bi hezarê sala mesela heta biye cizek hemîmî an samîmî ji folklorê însan bi rastî. Ez ser jî zêde bikim, pir caran ji me re digotin bapîrê mezin, digotin roja çarşemê li me nayê, ew roja gelek miriyê me mirine, çima tu çarşem bi xwe, yanî ev ev delaletê an nîşanê çarşemê çi ye? Ev jî pirsek e. Pir kes jî dibêjin bi rastî tiştê dihêlin ku mirov roja çarşemê neçe tiştekî ya neçe dereke dûr. Ji ber dibêjin li filan kesê me di çarşemê de mir, filan tiştek bi me re niçêk nebaş di çarşemê de çêbû. Çarşem jî jî weke weke rojeke bû me ne roja şans e, roja nehsiyê ye cem gelek kesan. Ew merselê piştî ku Rêwî ya mirovekî mirovekî ji dev ji malbatê xwe berdide yan koç dike yan diçe derekê dûr, av dû wî tasek av dû wî reş dikin. Ew jî jî wek em bêjin yanî dûriyên xwe yên efsanî hene. Belê. Belê. Zanî ew heleqeke mesela li cem me bîgbaran heye. Belkî mamosta Abdibaqî jî te te bîgbaran çê nedikirin. Wala me bi xwe çê dikirin. Bîgbaran. Û mesela li cem me jî roja rojeke bî mesela me av diçû me jî serê xelkê de dikir. Piyanên avê an bîgbaranê banîna bi heta ber devê deriyê wê raştan taskik av li serê wê kiribîna li serê bîkê ev wextê ku navê çi ye cefaf çêdibî bes meselê çarşemba bi rastî gelek tuqûs di mentiqa me de têkilhev bîne yani heta gelek tişt meselen yê Şîa mesela kuştina mesela piştî vê talî wextê ku hatîn Kûfê û heta mesela tu dibînî gelek mezaratê Şîa li menatiqê me mesela dîsan yê ku li mentiqa Dêrikê Quba Eliyê Şêr belkî tê bîra mamosta Ebdulbaqî neqeba de yanî muesîratin heta hinek ji wan jî berî îslamê ne lê piştî îslam hatî meselen û hizwet û ferda meselen adat û teqalîd meselen keçika çilkezî û lawkê ev ev hemî rumûz in ji alîhen an tiştnê berî îslamê bîn lê û heta weke heta berî 50 salê jî 55 sala jî tê bîra min mesela ev çarşem bû tiştê te digot em diçûn meselen em ê bêjin ser merqeda Eliyê Şêr ser meselen tirbin hebîn kevin gelekî kevin gota ya keçika çilkezî ye ev yanî ya nizanim çi ye û her yekî meselen dara keçikû kezî Li gelek menatiqa û teqatû jî tê de heye û hinek jê jî di van awa de jî vedigerin meselen heta girêdayîn ne bi esatîrin an mucreyatin ê rica meselen bêjin keşe an ricalê dînê felha jî. Mewrûsê însanî xutûtê erî de meselen teqata hebî bes xisûsiya wê ya kurdî hebî lê mesela girêdana girêdana an remziyeta van tişta ke te gotî domozî meselen menahe domozî meselen eşer menahe hiznayî wextê ku dibêje destpêka wê wextê înana û domozî wextê dibêje no înana ewil domozî hat kuştin piştî hat kuştin hingî erşekîcal ew kuşt hingî înana xwe dexîlê wê kir gotê de got ez ê xim nakî ji bo xatirê te ez ê Ez ê wê sax bikim bes bi şert. Ez ê yanî. Şeş heyva ez wî bihêlim sax, şeş heyva ez wî bihêlim mirî. Yanî ew bidayeta teqsîm teqsî ji wê hat. Wesasê menahata heta mesela Ûzês û Êzêrês jî an teqs menahî ê ku li cem feraîna jî bingeha wê meselen dibêje Rafidî ye û ev sunayî bi rastî ma dijîtî tenaquz dibînî di navbera di navbera îzdiyatiyê, îzîdîbûnê û û û me û filetiyê ji ber ku di cejna Çarşema Sor nêzik bihurt bihurt jî pey wê re jî cejna Fisih cem Mesîhiya çêbû cem fileyan çêbû her du jî jî cem cem filan hêkan hêkan rengîn dikin di cem cem filan û piştî wê vedikin ji qalikê wê vedikin piştî ku dibe roja roja yekşemê piştî ku êdî Mesîh ji tirbê careke din radibe. Nêzîkî we demê çarşema sor jî jî di demê Neysanê de jî tê ew kirin. Çarşema serê Neysanê dim digotin di straneke de Êzîdî digotin. Ew jî jî eynê wê jî hêka rengîn dikin. Çi çi têkiliyê dibînî di navbera her du helkeftan an her du bîranan ya cejna Fisih a a filan û û cejna Çarşema Sor. Û ev em bêjin ev nîşana hêka rengîn çi dide te? Ew mesela girêdaya tebîa me. Yani tebîa meselen tedî carna yani ev remzê henê di gelek muteqedata de û di gelek seqafata de hatiye mumaresekirin. Netîca weke tu bêjê texyîr teqsî em bêjin rengê zer hatiye girêdan bi havînê ve em bêjin rengê kesk bi buharê ve rengê meselen weke tu bêjî dark an tarî meselen bi ewr û zivistan û wê ve yanî ew delalatê wê yê teqsî hene ev yek û ya di duwê zahîra tecedudê jî yanî teceduda heyatê ma got ji te re got mutexeyirat an el-inqilab el-şetwî û seyfî û îla axirî lê tişta Yotê meselen teqatuat nav Êzîdiyetê de di Zeredeştiyê de efwan û Mesîhiyetê de an Îsa ibn Meryem yanî ew bi xwe du rîwayet hene bes rîwayeta esasî bi rastî dibêjin û Îsa ibn Meryem bi karwanek ticarî re derketiye di çiyayê Şingalê re dibêjin esasen naqûs naqûs ewan ji evê standiye yanî cem ji diyana Zeredeştiyê anîne. Yanî Zeredeşt ew hatine wê dê yanî Êzîdiya naqûs û ew istixdam kiriye berî wê bi debit nema nayê bîra min rexmê berî demekî jî min li cîkê xwend yimkin di Facebookê de bî eno karwanek an qafîlek hatibî ticaretê yimkin Îsa ibn Meryem jî tê de bî ewî ev naqûs dîtibî wa istixdam dikir etbaê Zeredeşt û ewî ewî wextê çû wê dê li meselen mentiqa xwe jî haleta Qudsî dayê de û istixdam kir kir şairê xwe. Newek yanî kurtî mirov dikare bê ku mirov bikeve tefasîla de newek ji teqatuê temazucê bi xurtî heye. Yanî tim ez ji te re tiştekî bêjim wê vegerê ji amilê bi rastî teqwîm el însan ne teqwîm el cesedî bê bane teqwîm weke tu bêjî li heyewî, li adwî, li mujtemeyî îla axirîhî mesela xeyr û şer wextê ku hat yanî gelek tişt hene tu dibînî îmadê wê wê vegerê dîsanê li ser va her du xalê hene yê sereke û ji her yekê xisûsiyeta xwe yê bidî lê bingeh wê her bimînê hatiye avakirin ji gelek teqatuatan. Belê, belê bi rastî xeleka me tevî ku. Bi heman demê xelekên siyasî bêtir wilo balkêş in bes ev xeleka jî jî bi rastî ew jî germ e. Gelek pirs bi xwe re anî, gelek têbînî bi xwe re anî. Hin dibêjin mezinên Elmana digotin ku roja çarşemê bo wan taybet e, berê ewro çê nebûya ew kar bikin. Cem min jî ji ber ku di cem me de gelek gelek helkeftên nebaş çêbûn di roja çarşemê. Yani bêjin amekî min li gel komeke mamosteyan di 2011 2001 de ku li gel komek mamosta dema vedigerine malê kernekek tê bêle serfîsê wan dike wan dipelixîne yek ji wan sax jî nafiltê. Yani di çarşemê de yani bavê min û bapîrê min digotin gelek tişt çêbûne bi ser kesên me di roja çarşemê. Ji ber wê çarşem kêr nayê tu biçî derekê dûr, kêr nayê tu zû zû ku pêwîst nebe çênabe tu derkevî herî derekê. Wisa bû yani em bê ji ber ku sê çar bîranîn di eynê rojekê de çêbûn bû wek prensîp yani roja çarşemê rojekê li me nayê. Mamosta Mihemed Ma Muhammed Cum'an dibêje, Mamosta Welîd, ez di serdanekê bûm di muzîkxana li Dêrezorê di di sala di du sala du hezarî, min xwe didît di muzîkxanake kurdî hemû tiştê wê tê de hat hemû tiştê wê kurdî ne û jê hatin dizîn, bi xwe jî jî kek Sedîq Şernexî mamosta dibêje ku em jî ez jî jî di li gel kesên hanî yê diçûne Bendava Tişrînê di demekê de digot me gelek me gelek tablo dîtin, tabloyên mîxî yani bi mîx hatibûn nivîsandin. Dibê bi nav dike ku zimanê kurdî hebûyî berî 11,000 sal. Belê ev hemû mamosta ev ne pirs in. Ev weke qûrû bêjin tiştekî zêde dikin ser axaftinê me. Ez ez ê niha em ê Ez ê te bime pirsekî din di pirtûka te bi navê Biçimin Mîtologî tu behsa nerîneke cawaz dikî li ser hişmendiya efsanî ya kurdî. Çima çi te hişt gelo tu behsa vê dîtinê yan vê vê mijarê bikî di vê di vê derbarê de? Zanî mamosta ev tişta ku min teqrîben sernavê ku me dayîn exlebê wê ev bîn. Di wê de bêhtir bi rastî ji 1978 min dest pê kirbî û kitê ev kitêba min ev pirtûka min cahiz bî wekî di heştiyê henan nawla efwan di not û pêncê de bes bi rastî min curet nekir min curet nedikir ku ez binivîsim yani ez neşir bikim. Ku min neşir kiribiya gerek min berî mesela mecmua qisasî wan jî lê tim ew cureta marîfî bi me re negihabî hedekî bi rastî ku no heger min ew kir mesela nebê weke yani em bêjin niho ez Behsa geleka dikim yê ku 40 muceled çêkirîn, ê ku nizanim çawa ew kirîn, ê ku yanî meselen dîroka kurdî de û tiştê welê. Lê ji te re bêjim bi rastî dîsanê ê ku bêhtir ew curet min re çêkir piştî ku min Teyîb Tîzînî xwendî. û ez li ser yê meselen irsê Misriya jî gelek kutabê wa yê ku meselê turas û wan de û mesela van dan heva ew hafiz hinekî çêbî bi rastî min got hema çêtir e ku ev kaxetê hinê bêne hindakirin an meselen heger mewaqe'a de em neşir kiribê jî wê tim muesirê wê nebê. Lê bi rastî tiştê ku min neşir nekirî hîn jî ev ewel car e ez dibêjim hîn jî belkî bêhtir in lê heta niho min di xwe re nedîtiye. Yanî istixlasat ew istixlasat bêhtir jî girêdayî ne bi tiştê ku me nivîstî û bi tiştên yê ku vê taliyê gelek muerixînê ereba û heta kitabê me yê kurd jî an em bêjin Bahisînê me yê kurd yê ku diçin îro meselen. Cihê mewaqeyê eserî wan û ew xibra an ew marîfa zanyarî li cem wa heye ku bikarin vekolîna bikin destê me bigê meselen ew xulasatê xwe neşir bikin mirov tîlayê ser bikê yek weke min piçekê meselen welê îhtîmama wî hebe wê bikarê bêhtir meselen eger tiştnê berê jî me gotibin eger an jî me negotibin jî wê wê mirov bikarê lê ez ê dîsanê bi kurtî bêjim ev bêhtir wê bimîne babeta wa lê yê me kengî bê meselen ku divê em lê vegerê bikin li ser bingeha kontrola xwe, bingeha mejiyê xwe, irfê xwe, adat û teqalîdê xwe gelek tişt meselen çima me kariye gelo mîsalek gelkî besît çawa meselen zimanê me yê kurdî folklorê me heta niho meselen faris jî û tirka jî û heta ereba jî nisbiyen gelek tişt û nota meselen em bêjin di warê musîqî de muesiratê me yê kurdî gelek in li ser wa tu dibînî ew bi xwe jî heta çi derecê bi musîqa kurdî meselen pê diesirin an guhdarî dikin. Mêjûa me dewlemend e, çanda me dewlemend e, dîroka me heye. Her tiştê me heta wekî niho wextê ku em dibêjin meselen kurtî dîsa dibêm di gotina peyzûk û buhariyan. Yanî xerîf û şîta. Xerîf mirine yanî weke peyîz mirine û buhar jiyan e. Yanî çi tê girêdan dîsanê heyat bi jiyan û mirinê ve. Fe ev tişt yanî mumkin e hinek guhdarî me bikin bêjin meselen ev tişt ne welê besît in û îtiyadê ne lê Xwedê zanê ka bi çendê hezar sal mejiyê însan pê ve mijûl bûye heta ku kariye ew bike. Gelek tişt hene yanî got niho yanî gelek gelek meselen şekir xaç e nava nava bînin xeyo. Şekir xaç, xaç çi ye? Xaç salîb e û xaç şekir û li gundekê meselen dûrê em bêjin Lid û Remle an Beytlehem bi çend hezar kîlometre. Şekir xaçê belkî û nezanim gundeke di neqeba xana serê û Romêlanê de ye. Belkî mamosta tê bîra te ne welê. Yani tu şekir xaçê ekî taw dikî. Tanişta xana serê wa de ye. Fe gelek tişt hene yani gir qehfik. Yani gir qehfik mesela yani ez te re ji te re bêjim mesela dara keçkol awik ev noqte jî ez dibêjim bi kurtî mesela çûm gundik ez û Azad Elî bîn. Azad Elî hûn tev wî nas dikin. Em çûn bi rastî hingê ew wek behsî bî. Hingê micella hîwar hebî û xwedê bi ma bîn çar rojê me ez werim Dubey. Em çûn ser girê gundik. Çawa mesela ji muxtarê gunce miriye rehma Xwedê lê bê navî Nûrî bî. Nûrî camêr bi me re hat li ser evê. Ji me re şerh kir. Goa wiyanê newaleka û hin qul hene weke şikeftane bes tehafekî gelkî yani gelkî welê dijwar e weke dîwar e. Gola dibêjin ew qula şêr e. Û çîroka qula şêr çi ye? Gola du şêr li wê dê bîn. Ew her du şêr go Jê re ew li ew şêr xwe ji wê dê berdidan ku li gund de ji nav teban hatibîn eribandin an eslimandin ku Elû û Fatimê hebîn di gund de hiş hevdû dikirin ku ev darê hene ha dar çi bî mamosta Ebdibaqî ew darê ku wek filxa mesela naçin dibêjin ka miradê xwe bike û qet qumaş pê ve girê didin a A. Li wê dê jî wê ve ew dikin weke mezarekî ye û ewekî ye. Elmuhim ku wextê ku her neqil têne li bin wê darê keçik û xort hevdû dibînine. Ku carekî keçik tê ku ca ew qul jî du şêr tê de hebîn. Newalik welê mezin e heta niho jî heye. Ku li wê dê rûniştî bîn elmuhim keçik tê berê wê Her hirç tê, wextê hirç tê dibînê keçik tine ye. Wextê dibînê keçik tine ye keçik xwe bi dîwar ve dieliq bi çiqilê darê ve dieliqînê. Tê bi çiqilê darê ve mam hirç xwe ew dike keçike tîne dixwe û wextê zilam jî tê zilam tê serê eva xwe dibîne hingî teban ca du rîwayet in yek bêje ewî xencerê xwe kuştiye û hinek dibêjin ne nizanim elmuhim îca ji wê dibêjin dar yanî ew girêdana wê qeta qumaş weke dibêjin meselen girêdana yê guharê daxwaz dike hebê miradê wî girêdana miradê xwe ku ji bo xwedê miradê wa bike yanî meqsed min mîsal anî ne ji bo dara dara mirada bî cem Elqamişlo li Hîmo jî heye û li ser Qereçoxê cem tirba meselen Em bêjin li Tirba Naîf Paşa heye. Da meselen şikefta keçik û lawik yanî li Zaxowa Behdîna heye. Yanî ev irfekî mîsolojî ye. Bi delîl xasiyeta wê ya Kurdistanê heye. Ji meselen ji cinûbî Qamişlo bigirî heta ku te Dêrsim û wara gelek teqatuat me xelkê Dêrsimê li wê dê dîtine me behsa tiştê we lê kirine gelek tiştê me wan jî hene bi rengekî meselen xisûsiyetek mehellî bes babeta serekî û bingeha wê ya sereke her maye ew. Yanî maye weke dibêje enasirê sereke her ew mane. Belê mamosta tu Çawa dixwînî têkiliya mîtologya kurdî bi paşmaya şaxdayî an bi erebî dibêjin el-irth el-rafidî. Çi di çi tişt yanî di kurdî de heye di efsanîbûna kurdî de heye cuda ye ji efsanên xelkên din an netewên din? Tu zanî mamosta Tişta herî sereke payîzok û bihariya. Payîzok û bihariya. Û tişta kurdî tev heta berî 50 sal ez ê bêjim resenîk ango xisûsiyetek ya wî an paqijbûynek ya wî xurtî hebî yanî întîma wê ji xwe cihiya xwe re û ji xelkê xwe re. Ya dîtir ya kurdî netîca xasiya wê û gelek cara civata girtî civata girtî bêhtir dibe weke tu îro tişta bêxî mesela mewadê xîzayî tu bêxî di beradekî telacekî de û telace wê hîfazê li ser dike. Çiyayê me, zeviyê me, erdê me, xisûsiya me û înxîlaqa me û netîca ku meselen hawîrdorê me haleke îdaî jî ser xwe kiribî. Yanî weke ku nû tefsîratê tên kirin înxîlaq belkî bêhtir da amil gelkî muhim bî. û sereke bî jî ku Kurda li hember çandên gelekî mezin meselen îstîane bi çanda erebî nayê kirin. Îstîane bi çanda farisî nayê kirin. Li hember ku çanda farisî û çanda tirkî ew jî her duk jî îtîbar dibin ku çandên ku li ser gelek çanda xwe ava kirî. Yani em bêjin nebêjin mesela netîca dîn û madîn û van ewa hin çand peyda dibe meselen heger ya meselen ji berî mîladê di mentiqa erebî wan de wê hebê. Lê yê yê tirka esasen meselen her li ser çanda xelkê hatiye exlebê ya ke tu bêjî xelkê wa dîroknasê wa jî Vî tiştî înkar nakine û yê faris jî serê sedî not yanî gava din jî min got û exlebê muerixîna û nivîstiye jî û di dîrasatê ku li ser merhela talî ya far mîdî û farisî dest pê kirî dibêjin heta sed salî jî meselen mêjû seqafa û zimanê mîdî maye luxet dewawîn û luxet ketatîb û tiştê welê ew Xwendin meselen ew çand ew nivîsandin heta nivîsandin jî meselen maya mîdî. Fe ev sebebên sereke bên ku weke rengekî parastinê û xisûsiyetek jî jê re ma. Belê. Helwesta te çi ye di derbarê nivîskaran? Gelo qîmet yan nirx dane va çanda çandê ku em behsê dikin, em qalê dikin, ev bermaya simbolî yê em wek miletekî Kurd pê cuda dibin ji netewên din? Yanî helwesta te ji ji bijardeyên Kurdî yê siyasî û rewşenbîrî çi ye di derbarê danûstandina xwe bi vê kelepûrê, bi vê kultûrê? Bi rastî ji te re bêjim, zanî berî çend sala raman weke micellekî bi tîpên soranî dihatin nivîsandin. Ez ewil behsa vê bikim. Navê wê Raman bî. Ewan çend edet derxistin tiştekî gelkî balkêş bî. Heta min cumlê memûzîna min jî tercüman dibîn bi erebî kirbîn lehca soranî û berî demekî jî belkî eger tê bîra te ez guman dikim yek ji wan belkî me re di grûpekî de bêjî. Elmuhim bi rastî daxwaza sereke û wek rexnekî jî bi xurtî ez dikim li hember ev derfeta îro li Kurdistana Iraqê û camîat û meselen zanyar û ew tev hatine meselen ino di filan salê de welê bî di filan evê de bilanê mirov dîroka rojane mirov binivîsê mucreyatê ehdasa, hurûba û nekesata û ew lê milet ne bi wan tarîxa tenê berdewama xwe dike xaseten em miletek heta niho jî em çiqa xwe qure bikin xwe mezin bibînin navê çanda me me nekariye em çanda xwe ji nav çanda yanî ji nav seqafa şefehî derxin yanî miletên ku seqafeta wan çanda wan mînê ezberî roj nîne ku ji dehê gotina û ji deh meteloka ji deh reqsa gelek tişt hene nû gelek tişt meselen sidfê têne bîra min ez dibêjim wela ka xwezka ka ez ê binivîsim ez herim malê te hew dît û ji xwe ket nav rojane de û çû yanî wextê ku mirov mufekkera xwe mufekkera rojane binivîsê teban rojane ne weke qezda min ew in hedesên sereke hene tiştnê ew hene mirov hem yanî bibe alîkar ji mêjûwa xwe re, ji meciyê xwe re, ji bîranînê xwe re. Meselen bi heta bi rengê îhaî jî yanî ma ev reqesat hemî iber in, hemî meselen em bêjin ew jî îmaat in, ji rengek ji rengê nivîsandinê ne ew jî, rengek ji rengê tirohatan e. Yanî meselen ma em pê zanin reqsê govendê cotyara hene, govendê meselen palehiyê hene. Yanî her tiştekî meselen evê wê heye. Yanî zakîra civatê ne feqet nivîsandin e lê mejiyê civatê danheva rastî û parastina ne bi rengekî tescîlî sirf bêqeder ma bikom eleleqel Mirova bihêlê bingeh ku mirov ser de pêş de jê herê dîsanê mirov kurdiya weke dibêje kurdiya zelal mirov nahirte bilê. Belê. Îca jê re babeta wê gelekî firaha bi rastî rexên gelek hene. Sêyaniya xwe ya wêjeyî bike. Tu sê berhem dinivîsî bi hevdu ve girêdayî ne. Tu çi dixwazî biriya va berhemana Tu çi dixwazî bibêjî, tu çi dixwazî bi belge bikî biriya vê sêyana xwe ya wêjeyî? Xwedê zanî mamosta. Belkî ev cara ewil e ez dibêjim. Ez insanek bi bavê xwe gelkî muteesir bîm. Belkî Baqî, Ustaz Abdulbaqî dizane yanî. Bi hukmê cîrantiyê û bi hukmê mirovantiyê û heta niho jî ez qidwa xwe bavê xwe dibînim. Fe bavê min gelek tişt min jê girtine û gelek tişt meselen ji devê wî jî min girtine û min çiqa xwest ku bi rengekî mubaşer. Ez werim berê xwe bidim bavê xwe. Yanî min dikarî meselen ji bedêla Ataş meselen sîreta bavê xwe binivîsim. Lê bi rastî Me her hişt yanî. Me her hişt ku bê guvaştin ji ber welê Hiseynul Ettar pismamê me ye. Yanî dibê kurê mavê bavê min yê lezem. Û xaleta min jî pîreka wî bî. Taban emrê Xwedê kirin û mamosta Ebdulbaqî zanîbû piştî mirin bav û dê mirin zarokên li cem me hatin cem me malê jî em bi hev re mezin bîn. Îca sîreta bavê min bi xwe jî ew jî girêdayî ye bi eynî weke gerê. Meselen di mesleha de bavê min miriye meselen efwan Xwedê daye 5 salî meselen diyayî bavê miribî. Yanî gelek cara ne quweta ku Kazantzakî dayî zor ba mutleqen ez pê difikirim û ez bavê xwe nikarim bigihînim wê qaba zor be jî. Lê eleleqel zawiya min de gelek tişt hene di bavê xwe de min dîtine û Ez dixwazim ew tişt meselen bibînê ya herî sereke meselen eleleqel întîmaa qewmî û ew terbiya ji kêmayî ve dikarim ji te re bêjim baş em meselen hiştin ji ku em mijûl bin kurdayetiyê. Ev yek û ya di duwê jî bi rastî di wê siyaqê de û bingeha wê Yomiyat Hisên ul Ettar û bi awa sereke jî meselen herêma di neqeba yanî sê parçeyê Kurdistanê ew dike, Botan û em bêjin Feradan Sincar û herê Kurdistana Sûrî jî û bilmuqabil teqatua meselen an em bêjin teşetuta aîlî meselen çawa hinek mirov li Kerkûkê derdikevin heqet nû welê ne meselen Cizîrî meselen nû li Amerîkayê nû teşetuta Berê di halatê hurûb de, di halatê meselen birçîbînê de yanî min gelek çîrok bihîstine çawa meselen ji Cizîrê diçûn Mûsilê dişixulîn di mewasima de yanî bêhtir yewmiyat Huseyno el Ettar û li ser erebekî gayet jê ger weke çavekî bi dûrbînekî bi bîdaî û eger em bêjin weke bi mejîkê ku wek erebana xwe hêdî hêdî wan lehzatê bidî dane hev heta ku meselen bigihê çawa hîfaz li ser ziman û tişta hatiye kirin heta destpêka şoreşa Mela Mistefa û çawa meselen alîkariya her çar parçê Kurdistanê eleleqel du parçe meselen ji Qamişlo hema mala bavê Cardî mamosta Ebdulbaqî wan jî meselen de'm û alîkarî û meselen heger derman bin, heger cil bin, heger qumaş bin, heger û bi çi rengî meselen destpêka karê siyasî ev hemî mijara wê merhelê di yewmiyat Hisên ul Etar de û bi rastî dîsa ez ê bêjim ji zawiya xwe lê ino ez ji bîa xwe min dest pê kiriye û ji mentiqek temas bî bi du parçeyê dî yê Kurdistanê yanî ez hê îptîdayî bîm nala neketibî medresê de min pêşmerge û leşker ji hevdu nas dikirin. Min zanî pêşmerge meselen Berzanî ne û leşker yê ku çûyî meselen ew bê û min zanî meselen odekiya me hevî ew odanê derbas nebin wê dê neçin wê dê me zanî yan xakî ne yan derman in yan gelek caran meselen gelek tişt feradan dihatin û diçûn di halê evê de. Feyewmiyat ne bi rengekî muzekeratî bi qeder ma ku yanî elel eqel tabekî rîwaî behit bê. Dîsanê min dest pê kiriye mesela eno çawa li cihekî weke ya fî dewamet ataş we cinûn diçin meselen di nav berfê de hinda dibin û agir meselen wê bicemidin Mamosta darekî didê. Agir pê dikeve. Ça wê wê hinek hebin hinek hebin projeya te ya rewşenbîrî wê berdewam bikin lê tu wek kesayet ji bo dîkumentkirin belgekirina kesayetî tu dinivîsî. Xwedê ne ji bo ya kesayetî bêhtir nimûne li ber çavê min e min dîtiye. Tu li ber ketî çawa? Îja min xiyal ez ji te re bibêjim ku tewsîqî bê meselen ez ê bêjim welê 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 bes ez dikim di qalibkî weke meselen Dêrka Hemko bi Dêrka Hemko Xwedê mutleqen ne li bîran bî rîwayê. Min hingê qisa qesîre dinivîstin yanî xewatir û qisa qesîre min neşir dikirin. Lê ji nifşkî ve Salihê Bîrkol hat bîra min. Ê Salihê Bîrkol tu nû kî ji însanê cîlê me de tu nas bikî, tu jê bipirsî ji Dêrikê tu Salihê Bîrkol kî ye, wê ji te re bêje zorbayê Dêrikê bî. Fe yanî tişt bes îca ya min nas canibkî tewsîqî bes ne tarîxî sirf bêqeder me îhdasiyatê wê bi rengekî dîsanê rîwayî. Yanî gelek tişt yanî hedes wê rast bê. Wextê got mesela bêjin xakî û Heleb xakî û nizanim çi balê xakî û îla axirî mesela dihatin mala me xurfe mesela tiştê welê ew bîn lê ne di îtarê tewsîqî de Herbet wê bê girêdan meselen bi hedesek dî ve gelek tiştê wê merhelê wek gava dî wextê me behsa baranê kir taviyê we behsa Kobanê kir tedî me dîsanê got meselen li cem me jî hebî wextê meselen taviya tavayê xurt hebî hinek rêbar bîna ne li malê bîna radiştin Serokekê qit'ekê reş diçûn li pêlêva û dikirin weke hîdada domozî me gava dî jî behsê kir. Fetiştin canibkî tewsîqî jî û bi rastî îhtîmam bîye jî û eleleqel yanî bi rengekî ne tewsîqî tarîxî bêtir nametê heyata kar wî wextî ka çawa bî û bi çi rengî dihata meselen berdewam kirin. Belê. Belê. Mamosta em gihan dawiya vê xelekê. Spasiya germ ji bo tevlîbûna te, her wiha em serkeftinê ji te re dixwazin. Sax bî. Tu sax bî, serçava bilheks ez gelekî memnûn im. Belê. Heta xelekeke din bimînin di xêr xweşiyê de şev baş. Saet xweş.